نونەرێ ئەنەکەسێ ئۆپۆزیسیۆنا سووریەدا دەبێژە ئەنەکەسێ ji beriya heft salan ve daxwaza avakirina herêma aram di bin çavdêriya navdewletî de li Kurdistana Sûriyê kiribû. Hewaz Egîd nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Enekesê di opozisyona Sûriyê de li ser pirsa avakirina herêma aram li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriyê got ku Enekesê ji sala 2012 ve piştî derbasbûna Cebhetin Nusra bo serêkaniyê daxwaza avakirina herêma aram di bin çavdêriya navdewletî de li Kurdistana Sûriyê kiribû. Li ser projeya Amerîkaya avakirina herêma aram Egîd got ku hetanha tiştek jê nezalale û dê bi çi awayî be ragihandina Tirkiye dibêje dê bi kurahiya 32 kilometran be 32 kilometr tevahiya Kurdistana Sûriyê li xwe nagire. Herwiha serbar kir berî çend rojan em cîgirê wezîrê derve yê Amerîka û nûnerê Amerîkayê taybet re civiyan me ji wan re got ku em wek Enekesê dibînin ku parastina Kurd û Kurdistana Sûriyê ne tenê rojhilatî Feratê ye ji ber ku Rojavayê Feratê û Efrîn wek beşekî serekeş Kurdistanê ye jî. Divê di herêma aram de parastina Kurd û hemû pêkhateyên din yên netewî olî tê de bêgarantî kirin. Bi taybet ku niha daxuyaniyên Amerîkiyan zelalin ku di demên pêş de Amerîka digot parastina hevpeymanên me yên şerê terorê dikin lê niha dibêjin parastina Kurdan. Herwiha Egîd got ji bo avakirina herêma aram divê di bin çavdêriya Encûmena Esayîşa Navdewletî de yan hevpeymana navdewletî ya li dijî Daişê de bi beşdariya hin welatên Erebî jî tê de hebe. Nûnerê Enekesê di opozisyona Sûriyê de Hewaz Egîd amaja bûyekê kir heta niha tiştê diyar ji plana Amerîka ew e ku cudahiyekê di navbera Hesedê û YPG ji aliyekî û Tirkiye ji aliyekî din ve drûst bike û nekûkiyan kêm bike û hêzeke xwecihî di bin çavdêriya navdewletî de parastina wê herêmê bike bi taybet ku hebûneke Fransayê û Brîtanyayê li wê herêmê heye divê Rûsya jî li ser erê bike heta niha tu tiştekî zelal li ser çawaniya wê deverê hîn jî tune ye. Li ser danûstandinên mesedê bi rejîma Sûriyê re Hewaz Egîd got ku Kurd vê rejîmê baş nas dikin ku zulm û zor li ser hemû aslan jî li ser destê wê dîtine. Dema mesedê bi xwe ji rejîmê xwest Efrînê biparêze lê rejîmê ew yek nekir. Eger çi danûstandin bi rejîmê re bibe divê dibin çavdêriya navdewletî de be.